Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul emin. Hemd bê hed bo Xwedayê alemîn, ew Xwedayê dayê me dînê mubîn. Em tev kirine ummeta xeyrul beşer, tabi'ê wî, riya wî, muqtedayê namûwer. Ey Xwedayê bê şerîk û bê mekan, tu me bê îman nehêlî tu zeman. Dûr nekê me ta hebin ku em bizîn, yekdemê ya Reb ji dînê xwe mubîn. Me bike ya Reb ji ehlê pir wefa, tabi'ê rêka Hezretî Muhammed Mustafa. Şaş nekî me ji vê riyê ta axretê, ta herin em nêv cîran û cennetê. Em ji eşqa can û dil ba xweş kelam, ser Muhammed es-salatu wes-selam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Selat û selamê Xweda li ser dermanê derda Sultanê Gula Hezretî Muhammed sallallahu aleyhî we sellem ra, selama Rebbê Alemê Ezze we Celle li ser we temamê temaşevanên hêja gişkiya Rabbê înşellah. Misilmanê ezîz, temaşevanên zêde qedirgiran di bernama di da, di beşa di da, di sohbeta di da Me behsa xelkê Medînê ye ku ewil bûnî misilman behsa wan kir. Xelkê Medînê ji bona îbadetê û ji bona tîcaretê hatine bajarê Mekkê. Nebiyê Muhterem sallallahu aleyhî we sellem û li hêlê rastê Ebabekîr, li aliyê çepê Hezretî Elî ya şanzdeh kona ya hevdeh kona geriyan, ya konê şanzda ya konê hevda, Hem deriyê konê xwe ji Hebîbê Xweda Muhemmed Mustafa re vekirin, hem deriyê dilê xwe ji de'wa Hezretî Muhemmed re vekirin, şeş mêr kurê mêra di nava wî wî konî de bûne misilman, dilê xwe ji îmanê re vekirin. Es'adê kurê Zurare, Esad, serokê wa gêncana wû. Bûne misilman, li wê derê ji Resûlê Ekrem eleyhî selatu weselam re gotin, Ya Resûlallah em çi bikin? Pêxemberê Xwedê got, Herine bajarê Medînê, hûn jî dest bi teblîxê bikin, dest bi îmanê bikin, bira alem were bûye misilman. Vegeriyane Medînê, ewil bi malê xwe de dest pê kirin, di nav qebîlê xwe de dest pê kirin, Însan dawete Îslamê kirin bi veşartî yanî bi gîzli. Li wê derê li serê destê wa gênca 20 însan, si însan tam êjmartinê wan em nizanin bûne misilman salek sera qulipî hatine bajarê Mekkê. Nebiyê muhterem hate ba wan berê xwe dayê ku dew di însan in, dew di mêr kurê mêran e. Ji wana pênc yê sala berê ne, yê sala çûnî hatiniye, heft jî nû hatine. Pêncê sala berê, heftê nû, dew di însan. Cabîrê kurê Ebdullah ji şeş gêncê sala çûnî ji yek bû. Ewa nixweş ketiye, ji bona nixweşiya xwe nikanbû bata bajarê Mekkê. Ji wana pênc hatine, ji ê di jî heft hatine. Ê natinî jî hene. Li bajarê Medînê yê bûnî misilman ya ma ê nikanin di rê de bimeşin werin jî hene. Yanî êjmartinê misilmana li bajarê Medînê bes ne danzdeh sêzdeh heb in. Êjmartinê misilmana li bajarê Medînê belkî nêzîkî pênce însanî ye. Eleyhî selatu we selam berê xwe didê wan, kêfê xwe bi wan xweş diwê. Lê dinêrê, kêfê xwe pê xweş e. Li wê derê dikê bîatekê ji wan bisînê, bîatê. Pêxember sallallahu aleyhî we sellem bîatê ji wan distînê. Çawa bîat tê standin? Destê xwe dirêje wan dikê destê rastê, ewana jî destê xwe yê çepê datînine ser destê pêxemberê me yê rastê, li wê derê bîatê bi Hezretî Muhammed sallallahu aleyhî we sellem dikin. Pekî li serê çi bîat dikin? Eleyhî selatu we selam ji wana yek tişta dixwaziye. Dibêje ku ewil wine li serê tewhîdê Rebbê alemê ezze we celle bîatê bikine. Yanî Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden ebduhu we resûluhu. Wine ji bilê Xuda ezze we celle tu Xuda ra ji ebdlixiyê nekin, xêncey zatê Rebbê alemê ezze we celle wine tu zata qebûl nekine. Bes Xudanê quwetê, qudretê, wehdaniyetê, yekîtiyê, yekbûnê Rebbê alemê ezze we celle wine şirîka ji Xuda ezze we celle ra çê nekine. Û wine rind zaniwin Muhammed aleyhî selatu we selam pêxemberê dawî ye. Yanî aleyhî selatu we selam berî her tiştî. Bîatê tewhîdê, sozê tewhîdê ji wan misilmanê bajarê Medîneyê ewil distînê. Berê tewhîd bi me lazim e. Dînê Îslamê li ser tewhîdê li ser niga disekinê. Ku tewhîd tune bê se emelê me kêm diwin, seqetiyeke mezin dikevê emelê me, berê giya tewhîd dikê di heyatê me de hebê ye. Car cara yek canmêr li ser sosyal medyê ji min re yaze dikin, Yaw Seyda ti ev qas heyatê sehabiya diwêjî, ti ev qas behsa hedîsê Pêxember aleyhî selatû weselam dikî, tu çima carkê di nav sohbetê xwe de behsa tewhîdê nakî? Ewana min fehm nakine. Ku wana şexsê min fehm bikira, gotinê min fehm bikira, wana va eleştiriya yöneltmîşe şexsê min nedikir. Ez di nava her sohbetê xwe de behsa tewhîdê dikim. Ez dibêjim ku tewhîd tune bê se meri di vê riyê de nikanê bimeşê. Berê tewhîd, berê tewhîd. Tewhîd bi me lazim e misilmanê ezîz. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem şertê ewil ji wan tewhîdê distînê ye. Tewhîd îman e, îman. Berê îman bi me lazim e. Yanî îman bi tewhîdê tê avakirin, bi tewhîdê tê tê girêdan, tê şidandin. Tewhîd lazim e, yanî xêncê hezkirinê Xwedê û pêxemberê Xwedê ti hezkirin di dikê di dilê te de tunewin. Qanûnê beşerî, urf, edetê, Tersî Îslamê, tersî Quranê, sunnetê dikê di heyatê te de şûna xwe tune bêye. Di heyatê te de dikê şûna ayetê Rabbê Alemê Ezze ve Celle hebêye. Tu dikê vê nebêjîye, ayetê şêrîn ji min re, ayetê te'l ji min re negerek in. Ayet gî tev ayetê Xuda Ezze ve Celle ne. Ayetê şêrîn, yaw hîro zekat tê dayîne, bira zekatê xwe bidine min, zekat li min darê. Yaw hîro bavê min wefat kiriye dikê mîrata xwe par bikê, ez kurê wî bavî me. Du heq li min dikevin, heqek li xayîngê min dikeve, bira wî heqî bidine min. Va ayetana ji xaşiyê te darin, mîrata bavê te pare tê vekirine, tu hema derdikevî meydanê, hele binêrin şerîet di heqê mîratê de çi dibêje, Du parê min in, parek jî ya xwişkê min e. Va ayetê xaş, kêfê te pê xaş dibe, ayetê xaş ji min re, ayetê te'l jî ne ji min re. Ayetê xweş, ayetê te'l, yanî ayetê te'l, bira di teşbîxê de xeta newê, ayetê ku mera dêşîninê, ayetê ku destî mera dikînî bin kêvir, her ayetê tu dikê rakî ser nefsê xwe. Hem ayetê şîrîn hem ayetê te'l, hem ayetê mera dêşînê hem ayetê mera nêşînê, her ayetê tu dikê rakî ser nefsê xwe. Ama misilmanê me îro hinek dibêjin ku. Va ayetê hanê xweş e. Elhamdulillah ew ayeta çitoy xweş e ez bi wê ayetê emeliyê dikim. Ê temam de birayê min ê ezîz, ayetê Xwedê ye wekî di jî hene, ji bilê wê jî ayet hene, ayetê li ser exlêq hene, ayetê li ser cîranî hene, ayetê li ser heq hiqûqê hene, ayetê li ser nimêjê hene. Çima tu va ayetana ranakî ser nefsê xwe? Yaw evroke Quran bi min ne lazim e. Ku kîcaxe ez mirim, Quranê ê li ser tirbê min, li ser qebrê min bixûnin, hingê Qurane faydê bidê min e. Quranê di heyatê me re de faydekê nedê me re, ew Quranê li ser rûyê dinyê ku heyatê te mudahala nekê, heyatê te nikanbê biguhêrê se, fayda wê Quranê li axîretê li te tune ey misilman. Çunkî kîtabê me pê îman kirî. Pirtûkê me pê bawerî kirî, ew kîtaba heyata diguhêrînê. Heyatê te bi Quranê ku were guhêrandin se, ew Qurana li axîretê ê heyatê te mamûr bikê, te bi cennetê muşerref kirin bidê înşellah. Ayet tev ayetê Quranê ne, her ayeteke me xwendî em dikê ragne ser nefsê xwe, her ayeteke me xwendî sankî ji me re nazîl bîye em dikê werga wê ayetê fehm bikine înşellah. Eleyhî selatu we selam behsa tewhîdê kir, berî ewil berî her tiştî di heyatê we de dikê tewhîd hebêye yanî dikê îman hebêye. Paşê dikê çi hebê ya Resûlallah? Eleyhî selatû we selam destê xwe dirêje wan kiriye. Ewana jî destê xwe yek bi yek datîne ser destê Pêxemberê Xwedê ye, ji gotinê Pêxemberê me sallallahu eleyhî we sellem ra dikê bîatê bikine. Ya dudiya win dikê asla, qet'a win dikê diziyê nekine. Dizi dikê di heyatê we de tune bêye. Win dikê zînayê nekine. Zîna dikê di heyatê we de, di jiyanê we de tune bêye. Edeteke cehaletê heye, dewra cehaletê, xelkê bajarê Medînê Mekkê. Edeteke cahîlî heye çi bûye ku haşa haşey huzûrê we ku jinek darê bi yekî re radikevê zînayê dikê ku zariyekî xajê çê diwê nawê va zarî minî ji filên kes e çima filan kesî feqîr e berê bi yekî zengîn re raketiye ama zanê va zariya ne ji î zengîn e wî zarî xwe îsnate wî şexsî zengîn dikê ew toximî zînayê diwê ji vî şexsî din e halbûkî bavî wî zarî nas e bavê nas dikê ama radiwê îftirê davê yekî din Bi îftirê ji ewladê xwe dikê werê ser rûyê dinê re bavekî çêdikê ye. Wine vê hereketê jî ji heyatê xwe derxine. Za ti zîna di heyatê we de heram e dikê zîna di heyatê we de tune bê. Ku yekê zîna jî kir, ku zîna jî hate kirin, ku ew zariya mehsûlê kê es e, toximê kê es e, ewa dikê jê re bavlixiyê bikê. Win dikê bêbextiyê li kesekî din nekine. Ya di çi ye ya Resûlallah? Ya di jî dixwazî bira birçîbûn hewê, tîbûn hewê, feqîrî hewê, dixwazî bira namûs hewê. Got çi diwê se bira bi wê? Win dikê ewladê xwe bi destê xwe nekujin, win dikê zariyê xwe qetil nekine. Zemanê berê ku birçîbûn ku xela dihat, hinek însana zariyê xwe bi destê xwe dikuştin. Xelkê bajarê Mekkê mesele em dibînin, zariyê xwe bi destê xwe dikine binê heriyê, ew însanê, Dereceyê xwe yê dişûk, ew însanê esaletê xwe yê kêm, wana ku wextê ku mizgînê qîzekê didane wan, wana rûyê xwe tehl û tirş dikirin, va qîza semede me eybeke digotin, qîzê xwe bi destê xwe dikirine binî heriyê. Got çi diwê se bira bi wê, dixwazî bira feqîrî wê, birçîbûn bê, tîbûn bê, namûs bê, tiştekî diwê. Got çi diwê se bira bi wê, windikê zariyê xwe bi destê xwe nekujin, windikê deste wa zariyana nedin, Rihî wa zaryana windikê nesînin, zarya windikê qetil nekine. Ya di çi ye ya Resûlallah? Di riyê xêrê de windikê tabi'e Hezretî Muhammed bin. Di riyê xêrê de qeysid şarsiz windikê teslîme de'wê Îslamê win. Windikê ji Hezretî Muhammed re bî'atê bikin di riyê Xwedê de. Destê xwe dirêj kiriye, ewana destê xwe da tîne ser destê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Me çend êjmartin, me berî her tiştî me got ku Pêxember aleyhî selam behsa tewhîdê kir. Paşê got wene duziyê nekin, wene zînayê nekin, zariyê xwe yê zînayê wene îsnade şexsekî din nekin, wene zariyê xwe qetil nekin, di riyê xêrê de wene ji Pêxember aleyhî selatu ve selam re bîatê bikin, tabi'e gotinê Pêxemberê me wine. Şeş soz li wê derê ji wan misilmana istandin, wana jî destê xwe danî ser destê Pêxember aleyhî selatû weselam, li wê derê bîat ji Pêxemberê me Hezretî Muhammed re kirin, bîat xelas bû. Em ji vê re diwêjin ku ji vê bîatê re yanî ji vê anlaşmê re, ji vê sozdayînê re, ji vê we'dê re em diwêjin ku we'da Aqabê, bîata Aqabê li wê derê bîat kirin. Pekî hûn bêjin Seyda ya sala çûnê jî şeş gênc, şeş ciwan li wê derê hûn eleyhî selatu weselam ji wan re ayetê sûreyê Îbrahîm di 35 de heya 52 diya xwendin. Ma wana jî bîat nekirin. Li wê derê bîat tune. Pêxember eleyhî selatu weselam tu soz ji wan nestandiye ama di vê bulişmê de, di vê dînê de Resûlê Ekrem sozekî ji wan distîne semede wê jî di tarîxê Îslamê de Ji vê bulişmê di diyar em dibêjin ku bîata ewil, bîata siftih, bîata berê. Bîat hate kirin. Dikê xatirê xwe ji eleyhî selatu weselam bixwazin, her ne bajarê Medînê ye. Ê bi pêxemberê me va dinêrin, diwên ya Resûlallah, em dikê na vegerin, bizivirin her ne bajarê xwe, em dikê li wê derê çawa Îslamê xwe bi rê ve bimeşînin. Di derheqê dînê Îslamê de pir zêde malûmata me tune. Em dixwazin ya Resûlallah tu ji me re mielimekî bişînî. Ya Resûlallah tu ji me re mielimekî bişînî. Esadê kurê Zurare zaten mielimê wan e. Di tarîxê Îslamê de nimiya înê ewil bi li li piş îmametiya Esadê kurê Zurare hatiye kirine. Nimiya înê. Yanî Ke'bî îbnî Malik jî diwêjê rokê îxtiyar e digrî, tornê xwe Ebdullah diwê kalo tu çima digrî ye? Ew rojana hatine bîra me. Li bajarê Medînê em mistek misilman bûn, li piş Esadê kurê Zurare Yewmul Yewmul Arîfe, Yewmul Arabe diwêjin, riyê Ereba. Ew riya jî roja înê ye. Roja înê em jî dihatine Arekê, li piş Esadê kurê Zurare me nimiya xwe înê eda dikir. Hukmê wê nimiyê înê tune ama li piş Esadê kurê Zurare nimiyekê dikine, Ji wê re jî gotine ku nimiya înê. Yanî Esadê kurê Zurare eynî meelim e, li pêş wan e, yek tişta wana dielimînê, ama Esad jî pir zêde tiştekî nizanê. Ji bona wê jî Esadê kurê Zirare û yekdudiyeke de dibêjin ku Ya Resûlallah tu ji me re mielimekî bişîne ew mielima bira înşellah were me bielimîne Îslamê. Eleyhî selatu weselam difikirê, difikirê ne wisa ama çiqasî difikirê zemanekî pirî kêm piçkekî difikirê û temam dibêjê ez ji we re şexsekî mielim olaraq bişînim. Kê kê bişîne pêxemberê Xwedê? Mus'abê kurê Umeyr dikê bişînê bajarê Medînê ye. Me'elimê bajarê Medînê dikê Mus'abê kurê Umeyr bê ye. Çima, çima ne Ebabekîr, çima ne Umer, çima ne Elî, çima ne şexsekî din, çima Mus'abê kurê Umeyr? Di wê rojê de, yanî sala pêxemberlixiyê danzda de, nêzîkê 250 însanî baweri bi Rebbê Alemî Ezze we Celle kiriye. Yanî 250 sehabî heye. Di nava 250 eshabî de Pêxember aleyhî selatu we selam çima Mus'abê kurê Umeyr dikê bişîne bajarê Medînê. Li bajarê Mekkê nêzîke 103, 140, 150 heb misilman heye. Misilmanê di jî hîcret kirine çûne Hebeşîstanê ew jî nêzîkê 150, 103 însan in. Yanî teve hev 250, 300 însan heye ê ku îman bi Pêxemberê me aleyhî selatu we selam kirinî. Viqasa misilman hene de di nav viqasa misilman gî de çima gêncekî can, ciwanek, xortek Mus'abê kurê Umeyr aleyhî selatu we selam tercîh dike? Çima? Aleyhî selatu we selam Mus'abê kurê Umeyr tercîh dike. Sebebê xwe ne. Sebeba ewil muallîm yanî ew şexsê ku dikê teblîxê bikê herê boyê muellim dînê îslamê dikê ji alemê re bêjêye temsîliyetê bikiye gerek berî giya bedenê wî pirî xweş bê. Bedenî xwe yanî wecihî xwe bedenî xwe rûyî xwe gerek pirî xweş bê. Ya dudiya gerege zimanî xwe pirî xweş bê, ya sisiya gerege usûlê xwe, yanî usûl û qaîde hene ya em dibêjin usûlê xwe, gerek usûlê xwe pire xweş bê, gerek uslûbê xwe pire xweş bê, yanî şeklî gotinê pire xweş bê, zaten me got zimanê xwe xweş bê, ewa zaten gelek kelîmê ji zimanî wî derketinî kelîmê pire xweş bin, ama gerege uslûbê xwe jî pire xweş bê. Vêca mesajê didê gerek mesajeke pire xweş bê wê mesajê pir şeba û kaniwê yansitmîş bike. Yanî wê mesajê kaniwê bi wî însanî hember xwe fehmkirin bidê. Va her pênc tiştana di bedenê Mus'abê kurê Umeyr, di heyatê Mus'abê kurê Umeyr de hene. Ya hûn dikê bêjin ku Seydan ma niha xweşiyê beden ma kê muxatab çi bikiye xweşiyê beden niha beden xweş biye çi ye beden ne xweş biye çi ye. Di navê sehabiya de ê tewr zêde benzemîşe Pêxember aleyhî selatu weselam di wê Mus'abê kurê Umeyr e. Wecihî xwe, bedenî xwe, rawûn, rûnişkandinê xwe, hereketê xwe benzemîşe Pêxember aleyhî selatu weselam di wê. Heya li Herba Uhudê wextê ku tê şehîdkirin, ew muşrikê ku Mus'abê şehîd dikê, dengê xwe bilind dikê, Min Muhammed kuşt dibêjê. Paşê Resûlê Ekrem aleyhî selatu weselam dengê xwe bilind dikê, Ez Muhammed im, ez î sax im, ez neyî mirî me dibêjê. Çima wî muşrikî Mus'ab benzetimîşe Hezretî Muhammed kiriye. Çimkî di nava sehabiyê kîram de ê tewr zêde benzemîşe pêxemberê me, Sallallahu aleyhi we sellem di wê Mus'abê kurê Umeyr e, berê dikê bedenî xweş bê, beden, rûhêya wechî mera dikê pirî xweş bê ye. Mesela mîsalê ji we re bidim, şexsek hate gundê we, dikê ji we re teblîxê bikê, ya dikê tîcaretê bikê, ya dikê ortaxiyê bikê, ya dikê tiştekî di bikê ye. Ê hat, kete hundir, te pê van hêrî, ê tu li sûreta ve dinêrî, yanî got tu kevirekî bavî di nav çava de lêxî, kevir dikê di sûretî wî de perçe perçeyî bûye. Tu wecih wî va dinêrî, tu jê xof digirî, tu jê ditirsî. Tu dibî ma beri meri bi vî însanî re kanê hevaliyê bikê, meri bi vî însanî re kanê bimeşê. Yanî tu bi wecihî wî va dinêrî, tu dibî va îşî me nameşê. Ama paşê tu pê re dikevî diyalogê, kontaxê, tu sohbetê dikî, rokê, du diya, sisiya, hûn li ser sifrê rû dinin, hûn tev bi hev re hevaliyê dikin, çayekê vedixwin, paşê tu lê dinêrî ku yaw tu dibî wecihî vî û zimanê vî ne wek hev du ye. Ama yek însan hene, tu bi wecihî wî ve dinêrî, temam diwêjî, temam ez bi vî re kanim bi saeta rûnim, bi saeta ji vî şexsî re şorê bikim, sohbetê bikim, li teniştê vî însanî bi saeta ez kanim rûnim, ez aciz nabim. Te wecihê wî va nihêrî, te ji wecihê wî pir zêde hez kir. Gerek îşte ew şexsê ku îslamê teblîx bikin hinekî bedenî wan jî bedenekî xweş bê. Yaw car caran mesela bira meslektaşê min Xoce Efendi bira qusûrê min af bikin. Car caran mesela ez yek meslektaşê xwe dûnim, yê ji min mesir ez destên wan re dimûsim, yê ji min çûktir ez çavên wan re dimûsim. Yanî gerek meslektaşê min yanî alim yanî mela, xoca, seyda yanî el ulemau werasetul enbiya dibêje pêxemberê Xweda alim warisê pêxemberan e belê rast e em ne alim in em çekirina nînokê alima jî tune ne ama em rêwiyê riya Hezretî Muhammed in em di riya îlîm de dimeşine alim li pê me pênc wexta nimêjê dikiye yanî em wê riyê temsîl dikine. Gerek hinekî rawûn û rûnişkandinê me, xarin vexwarinê me, kincê me, solê me, gorê me, pêlavê me. Gerek em hinekî din li ser va tiştana bisekinin. Ku em çûn li cemaetekê rûniştin, saenek şîv hate pêşiyê me, yanî gotineke mezin di nav alemê de hey, ya dibêjin ku mela ji xwarinê hez dikin. Xoce ji xwarinê hez dikin. Yaw sirf semedê ku va şora bişkê, va şora di binî erdê kevê, sirf semedê ku alem li ser vê şorê xoca çûk newinê, gerek li ser wê sivrê em birçî rawin, em têr têr ra newin, em binî wê sahnê sunnet nekin. Gerek em hinekî kêm bixwin, sirf semedê ku va şora werê şikênastin. Care cara ez lê dinêrim, yaw xocam tu xoceyî Xwedê ji te razî bê. Elhemdulîllah dewlet ratibekî xweş jî didê te, muaşê te jî hey, madî îmkanê te jî hene. Yaw bira pêlavê te pêlavê bîrinciwê, kincê te kincê bîrinciw in. Em nawêjin here îsrafê bike ê tewre biha li xak e. Ama ku misilmanekî bi te va nihêrî, li cemaetekê, li taziyekê ku te du kelîme ji misilmanekî re gotin, Bira bedenî te wa her di kelîmê te desteklemîş bikê. Bira alem newêjê haşeyî şivan e eynî nolê şivanekî ye. Ne gore di niga de heyê. Tu solê dinêrî pêlavê xwe şikênasî ye nolê şimika kiriye pê. Tu li kum dinêrî kumê xwe tev gemarî bîye. Tu li gomlek dinêrî gomlegê xwe ûtin nekiriye. Yaw dikê gotinê vî çi bine? Vay pintî, haşey, haşey meslektaşê min, haşey megiya ama gerege em pir zêde dîqet bikin. Çunku mesaj mesajeke mukemmel e, gerek em jî li gorey wê mesajê mukemmel bin. Yanî hinekî xarin vexwarinê xwe, rawûn rûnişkandinê xwe, giyîm qûşamê xwe gerek em dîqet bikin, tîtîz bin li ser bisekinin. Beden dikî xweş bê beden. Eleyhî selatû weselam vê dibêje li ser şexsê Mus'abê kurê Umeyr. Beden dikê bedenekî xweş bê. Wecihî mera dikê timî bi ken bê ye. Rûyî mera dikê bi ken bê. Zimanî merayî dikê nerm bê ye. Bedenî mera dikê bedenekî xweş bê ye. Yanî merê dikê tiraşê xwe dîqet bikê, merê dikê giyîm qûşamê xwe dîqet bikê, merê dikê herê tiştî xwe dîqet bikê. Beden berî giya dikê bedenekî xweş bê, ji bona ku tesîrê gotinê me zêde biwin, ji bona ku alem ön yargılı davranmış newê ku guhdariya gotinê me bikê. Ya didiya ziman dikê xweş bê ye, yanî ew kelîmê ji devê te derketinê, wa kelîmana tu dikê dartmîşkî ye, li dikê li lqetekê xî, li bêjingê xî, li êlegê xî, paşê tu dikê ji devê xwe re wa kelîmana derxî ye. Ew kelîmê ji zimanê te re derketinê dikê muxatabê te nêşînine. Ya sisiya ey misilman me got ya beden dikê xweş bê, ziman dikê xweş bê, usûl dikê xweş bê ye. Yaw tu dikê bi usûleke xweş herêkê ye. Usûlê wî memleketî tu dikê zanibîye, usûlê wî gundî zanibîye. Tu li gundekî bûyî mela tu dikê urf û edetê wî gundî zanibîye û dikê uslûbê te yê xweş bê ye, uslûbê te. Uslûb jî zan hûn min fehm dikine uslûb çi ye ne werge. Uslûb yanî bi zimanekî xweş, bi kelîmê xweş vê ca li her mekanê, li her ortamê tu dikê her şorê nekîye. Şor hey li mekanê tê kirin, şor hey li mekanê nêkirin. Tu dikê uslûbî xwe dîqet bikîye. Şorê ku muxatabî me ra dişkênî dikê ji zimanî te ra dernekevine. Ya pênca em dikê mesajê xwe kaniwin temsîl bikine. Çimkî mesaj mesajeke xweş e, ew mesaja dikê werê temsîlkirin e. Yaw misilman qale nimê dikiye, li cemaetê rûniştiye car cara ez dibînim yek şexs qale nimê dikin, qale zekatê dikin, qale hecê dikin. Mesaj mesajeke xweş e. Ama ez heyatê wan dinêrim, behsa nimêjê dike çiqasî xweş, usûle xweş e, uslûbe xweş e, ama wê mesajê nikane yansitmîş kiye. Behsa nimêjê dike ama di heyatê wî de nimê tune. Behsa hecê dike. dike ama di heyatê wî de hec tune. Behsa zekatê dike, heq huqûqê dike, edaletê dike ama di heyatê wî de heq, huqûq, edalet tune. Mesajê mera dike merik kaniwê yan sitmîş bike. Va her pênc tiştana di bedenê Mus'abê kurê Umeyr de, di jiyanê Mus'ab de hene. Ji bona wê jî Pêxember, sallallahu aleyhi we sellem, dibêje ku Mus'abê kurê Umeyr ez ê ji we re meelim bişînime. Ê meelimê bajarê Medînê Mus'abê kurê Umeyr bêye. Musulmanê ezîz em dikê her muxatabekî xwe muhterem biwinine. Mesajê me dikê mesajeke mukemmel bê. Zaten mesaj mesaja Quran û sunnetê ye. Ê ku me mesajê xwe ji Quran û sunnetê stand, zaten mesajê me dikê mukemmel bûye. Metodê me jî dikê muceddîd bêye. Yanî mesaj mukemmel çawa? Ê tu dikê ji ayetê û ji hedîsê şorê bikîye. Ayetê Rebbê Alemê Ezze we Celle, hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi we sellem tu dikê dest bi gotinê xwe bikîye. Ku te dest bi gotinê xwe kir, tu dikê ji mesajê xwe 100% emîn bîye. Tu dikê zanibî ku di mesajê te de kêmayî tune, qusûr tune, bi ozguweneke mezin tu dikê dest bi mesajê xwe bikîye. Car cara mesela li yek dera ez dibînim yek misilman, yek soriya yek ji xocê me pirs dikin, ji me pirs dikin. Car cara mesele yek sori ji me re tên, li ekserî ji min re sori pir tên. Yaw xocam di dînê we di îslamê de recim heye dibêjin recim. Ne misilman in, ateîst in, sadîst in, deîst in li ser îslamê ji min soriya pirs dikine. Seyda dibêjin va çawa dîne di dînê we de divê recim hey. Peyakî zînay bikê, jineke zînay bikê werê kuştin tê recimkirin. Di dînê we de dibêjin koletî hey, di dînê we de cariyelixi hey, di dînê we de çok eşlîlîk heye, bi çar jina re hûn kanin bizewicin. Car cara ku va Sûriyane ji me re hatin, gerek em serî xwe xar ne nekin, zimanî xwe sist nekin, gerek em mesajê xwe guwenê bikin. Çunku xwediyê vê mesajê Rabbê Alemî Ezze ve Celle vê rind zaniwin. Tiştekî ku em dikê jê fedî bikin di Îslamê de tune. Ji Îslamê fedî meke ey misilman. Ku gotiye çar jina re hûn karin bizewicin, fedî meke. Fedî meke çunki va Xwedê gotiye. Ku cariyelixi di Quranê de heye Xwedê gotiye. Ku koleti di Quranê de heye Xwedê gotiye. Ku gotiye hûn dikê mîratê par bikin, di parek kuran e, pareke qîzayê va Xwedê gotiye. Ku gotiye recim, Ku di Îslamê de hey va Pêxember aleyhî selatû we selam gotiye, Ji gotinê Xwedê û ji gotinê Pêxemberê Xwedê tu dikê şuphe negirîye, şuphe dikê nekevê dilê te, mesaj mesajeke mukemmel e, tu dikê li pişt mesajê xwe bisekinîye, bi ozguweneke mezin tu dikê şorê bikîye. Ama dikê li ser va qonyana jî ilmê te hebêye. Ku yekî ji te pirs kir, te serê xwe xar kir, ê wellehî nizam, hele ez pê va binêrim, hele ka rast e, ne rast e, gerek ne werga bê, gerek şeklekî di wê. Na, gerek ne werga wê, ew çi ye? Xwediyê mesajê Rebbê alemê ye, tiye li ser vê mesajê bişuxulî, mesajê xwe tiye kanûyî yan sitmîş bikî. Mesaj mesajeke mukemmel e. Vêca metod metodeke muceddîd e, yanî metod tê guhêrandin. Ya di dewra berê de cîhad bi şûra dihate kirin, wana teblîg bi şûra dikirin, şûrê xwe dikirine dest xwe diçûne cîhadê, teblîg bi şeklekî di dihate kirin. Ev roke li ser sosyal medyê jî teblîg tê kirine. Ev roke ez ê jiyanê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi we sellem bi we re kurdî pare vedikime. Musulmanekî di bira bişuxulê vê mesajê mukemmel bira almanca, bira îngilîzce, bira çînce, bira hînçe, bira japonca, bira bi zimanekî din bi alemê re pare vekê. Yanî yanî metod muceddîd e, metod zeman zeman tê guhêrandin, îro li ser sosyal medyê jî tebelîx tê kirin, gerek meri car caran metodê xwe li pêş çavê xwe re derbas bike, metodê xwe kane wê biguhêre, yanî metod ji. Ji em bêjin ji guhêrandinê re vekirî ye. Car cara meriye metodê xwe biguhêriye. Yanî teblîg bes tenê li mizgeftê nêkirin. Teblîg li her derê tê kirin. Vêca me got ya muxatabê me jî muhterem e, muhterem. Her muxatabekî xwe em dikê mezin bûnin. Em dikê li ser sêrê de însana ve nenêrin. Ya hîro va pirsekê ji min dike va şivan e. Niha ez ji vî re behsa dîn bikim ma va ji dîn çi fehm dikê? Tiye vê gotinê nekê. Ya va cotkar e, niha ji. cotê ye. Solê xwe di nava rêxê de ana haşay huzûrê we. Ji nav zibil rawiyê hatiye vê derê ez dikê ji vî ra qale çi bikime? Kîjan ayetê ez dikê ji vî ra bixwînime? Ma va gundiya, va bedewiya vê ayetê çi fehm dikê? Yaw tu bêje muxatabî xwe çûke mewûne, muxatab kî di wê bira bo wê? Dixwazî bira muxatabî te zarêyekî heftsalî bê, dixwazî bira mêr kurekî mêra pîremêrekî heftêsalî bê. Kî di wê bira bo wê? Her muxatabî tu dikê qîmetekê bidê kî, dakevî dakevî werî derecê wî. Ez zanim derecê te dereceke mezin e ama care cara tu dikê dakevî werî sewiyê muxatabî xwe, Wisa tu dikî Îslamê ji muxatabê xwe re bêjî bi wî fehmkirin bidiye înşellah. Îşte va tiştana gişkî di heyatê Mus'abê kurê Umeyr de heye, qusûrê efî bikin min piçkî va mijara zêde dirêj kir ji bona ku werê fehmkirin tema va birînana di heyatê me de jî hene. Mus'abê kurê Umeyr dikê boyê me'elime herê bajarê Medînê ye. Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem vêca hate ba Mus'ab, ji Mus'ab re got ku Mus'ab, buxçê xwe hazir ke, heqîbê xwe tiji ke, tu dikê lêxî herê bajarê Medînê ye. Mus'ab di heyatê xwe de Medîne nedîye. Mus'ab Medîne ji kê derê dîye? Yaşê Mus'ab 25 in, 27 in. Aleyhî selatu we selam ji Mus'ab re dibêje ku Mus'ab, tu dikê herîye nav însanê ku tu nas nakîye. Herî wê derê tu dikê teblîxê bikîye. Mus'ab çi dibêje? Ya Resûlallah, ma xênceyî min kesek nema? Ma yekî ji min mestir tune? Yekî ji ilmî xwe min zêdetir tune? Bira ew herê teblîxê bike? Na. Aleyhî selatu we selam Mus'ab layiqe vê wezîfê diye. Mus'ab jî tew nafikirê. Duşinmîş navê Emrê te ser serê min, ser çavê min ya Resûlê Xweda dibêjê, buxçê xwe hazir dikê, bi wan re derê dikevê rê, berê xwe doxri didê bajarê Medînê. Hate bajarê Medînê Mus'abê kurê Umeyr teblîxê dike Mus'abê kurê Umeyr darê wê malê teblîxê dike, li malê di teblîxê dike, li malê di teblîxê dike, Saadê kurê Muaz mezinê qebîla xwe yê Ebdul Eşer Mezinê wê qebîlê ye û mezinekî din bi Saadê kurê Muaz re heye, navê wî jî Usayid e, Usayid. Saadê kurê Muaz pirî diqeherê ye, va kî ye ya, va xelka, va şexsa ji bajarê Mekkê rawî ye hatiye Medînê ye, li vê derê behsa Îslamê dikiye, pûtê me dikê bin nigay, ewana jî muşrîk in, bi dînê me qebûl nakiye, însanê me ji ji dînê me dadigerînê ye, va şexsa kî ye? Usayid dibêje, here diwêjî vî bikuje. Usay jî tabî hem em bêjin meriyê Saadê kurê Muaz e hem jî ew jî mezinê qebîla xwe ye. Usayd derê dikevê rê lê berê xwe didê kê ku Muaz Mus'abê kurê Umeyr li ser bîrekê ye, deh panzdeh însan li dorê kom bûne ji wan re behsa Îslamê dikê ye. Oqa xwe li piştê ye, oqê xwe derdixê, oqekê dikê kê kaş dikê, ber didê ew oqa tê li pêş dawê Mus'abê kurê Umeyr dikevê xarê. Nigî xwe li heriyê dixê, li axê dixê, li wê xîzê dixê, kûlik radiwê, bes e diwêje, bes e, va gotinana mewêje. Va gotinana mewêje ku tu bes kelîmeke din ji devî xwe re derxî, ez ê oqê didiya li ser dilê te de lêxime. Mus'abê kurê Umeyrî tiştekî nabêjê, dibê ez karim bes kelîmekê ji te re bêjim? Bêje diwêjê, qeheriye tabî Useyd qeheriye, metodê Mus'abê kurê Umeyr ve binêrin. Çiqasî bi dawê xwe guwenê dikiye hûn ji vê derê fehm bikin. Were diwêjê li ba min rûne, ez te ra du sê kelîma bêjim, ku te qebûl kir, zaten te qebûl kir, ku te gotinê min qebûl nekirin, a ez ê serî xwe dirêje bin şûrî te kim, serî min ji bedenî min qut ke. Ma ji vê şorê de, ma ji vê şorê xweştir tiştek heye? Ma ji vê şorê meztir tiştek heye? Çiqasî gotineke mezin, gotineke ku dilî me re rehet dikêye. Dilê Usayî di rehet diwê. Temam diwêjê bira ji min re bêjê, ma ji min re bêjê kê çi bi wê ye? Li teniştê Mus'abê kurê Umeyîr rûdinê. Mus'ab bi xwe guwenê dikê, jê re behsa dînê Îslamê dikê, behsa de'wa ezîz dikê, ewa behsê dikê, hûr hûr rehm dikevê dilê Usayîd, li wê derê Usayîd şerbeta îmanê vedixwe, diwê misilman. Vedigerê tê ba Se'dê kurê Muaz, Se'd jê pirs dikê, Te çito kir, te çawa kir, te kuşt ewa? Min nekuşt wê, min pê re şor kir, hele carekê jî tu here pê re şorê bike. Na wê jî ez bûme misilman e ha. Heger ku bêjê ez bûme misilman, Se'dê kurê Muaz dikê hîn zêde biqeherê, di sîla li Usayî dixêye, kê bê qey min jî tu şûnê kirî şûnê peya, dikê vê gotinê bêjê ye. Usayî di dixwazê ku Se'd jî herê got guhiyê xwe bidê wa gotinana herê muxatabê gotinê Mus'abê kurê Umeyîr bê. Usayîd zaneye çiqasî gotinê Mus'abe tesîrli ne, ew tesîra ê xwe li ser zatê Se'dê kurê Mu'az jî raber bike. Se'dê kurê Mu'az sehabiyekî mezin e ku wefat dike se melayîket li ezmana şînê wî digerînin. Sehabiyekî mezin e Se'dê kurê Mu'az. Eleyhî selatu we selam Mus'abê kurê Umeyr şandiye bajarê Medîne li wê derê teblîxê dike. Se'dê kurê Mu'az tê ba Mus'abê kurê Umeyr. Divê zû ji bazar bajarî min derkeve here, welatî min biterikîne, mal û meriyê min biterikîne, ez ê niha te bikujim. Mus'ab got çi şorê ji Usayd re gotiye se, Usaydê kurê Xudayîr, wa şorê xwe, wa gotinê xwe eynisi ji Se'dê kurê Mu'az re jî dibêje. Se'd dibêje, were li hember min rûne, ez te re du kelîma bêjim, te qebûl kir, te qebûl nekir. Got te qebûl nekir se jî soz ez ê bajarî te biterikînim. Got te qebûl nekir, got dilî te xwest ez ê serî xwe dirêje bin şûrî te kim, min li vê derê bikuje dibêje. Se'dê kurê Muaz mezinê qebîlê xwe yê peyakî bi aqil e, temam dibêje, de bêje gotinê xwe. Li wê derê gotinê xwe gotinê xwe diwêjê Mus'abê kurê Umeyr li ser wa gotinana Se'dê kurê Mu'az jî îman dike îman. Se'd jî hate ser îmanê. Binêrin di heyatê Mus'abê kurê Umeyr de du tiştê di hene. Yek teqdîr e, yek tenkîd e. Resûlê Ekrem eleyhî selatu weselam wextê ku Mus'abê kurê Umeyr dişînê bajarê Medînê rind zanê. Hineke Mus'abê kurê Umeyrê teqdîr bikine, hinek însan, hinek mirov jî ê Mus'abê kurê Umeyrê tenkîd bikine. Teqdîr çi ye? Mesela em bêjin li bajarê Medînê ku Mus'abê kurê Umeyr, Se'dê kurê Mu'az hanî ser îmanê, ew misilmanê Medînê kêfê xwe xweş diwin, Mu'az dibêjin, peya Mus'ab dibêjin, peya nolê te tune ne, tu çiqasî mêrekî canmêrî dibêjin, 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 îhtîyaciya teqdîrê wan tune Mus'abê kurê Umeyr. Çiqasî teqdîr dikin, ew teqdîra Mus'abê kurê Umeyr bilind nake. Ya û hîro ku em darine cemaetekê, taziyekê, li derekê, ku du kelîma ji me re dikin, ez ser şexsî xwe bêjim, Ya Seydayê Mele Saleh ez te teqîb dikim e, ez teqîbçiyê te me, ez gotinê te dibînim e, ez û aîleyê xwe, malbatê xwe, em tev te nas dikin e, em sêr dikin e li pêş telewîzyonê, ez li ser nefsê xwe bêjim, Xwedê me af bike, îslah bike înşellah, gulderekê em teqdîreke çûk diwûnin, wan her kes vê teqdîrê rakine ser nefsê xwe înşellah, ez xwe bikime qurban, vê mîsalê li ser nefsê xwe bidim. Em hema çi dikin, destê xwe girê didin, ustiyê xwe xar dikin. Yaw erê rast e, Xwedê ji te razî wê, Xwedê pêxember ji we razî wê. Hema, hema hinekî van nefsê me hema tê werimandin, hema nefsê me bilind diwê, nefs dikê heme niga ji bin me bişemitînê. Îhtiyaciya Mus'abê kurê Umeyr bi teqdîrê alemê tune. Teqdîrê alemê. Nikanê nigî Mus'abê kurê Umeyr bişemitînê. Tew di heyatê wî de tiştek nêguhêrandin. Ê tenkîdê alemê jî nikanê Mus'abê kurê Umeyrî ji rê dagerînê. Çunku ê ê Mus'abê kurê Umeyr teqdîr kirî Hezretî Muhammed e, ê Mus'abê kurê Umeyr tenkîd kirî yanî xerab kirî, şorê nêne gotin jê re kirinî, zêfê giran jê re kirinî, di navê çavê Mus'abê kurê Umeyr de lêxistî. Ê ku Mus'abê çekirî zindanê, ê ku gotî Mus'ab bira şîrî min ji te re heram bê gotî, diya Mus'abê kurê Umeyr e. Mus'ab di riya Îslamê de heqareta tewre mezin ji diya xwe istandiye. Di riya Îslamê de, di riya Rebbê Alemê Ezze we Celle de heqareta tewre mezin di hindir malê de dayika Mus'abê kurê Umeyîr jê re kiriye. Kî tenkîd dike bira bêje, Usayîd bi mirinê tehdîd dike, bira mirinê tehdîd bike. Se'dê kurê Muaz bi mirinê tehdîd dike, bira tehdîd bike. Yekî din şorê neyxweşi jê re dike, bira bike. Mus'ab berê tenkîd diye, teqdîra tewre mezin jî diye, tenkîda tewre mezin jî diye. Semede wê jî moralê Mus'abê kurê Umeyr kesek nikanê bişkînê. Mesele ez li ser nefsê xwe bêjim, semedê ku hûn hinekî din xweş kanûn min fehm bikin. Min berê ewilî li gundekî Sirûcê sê çar meha min melatî kir, ez ê çûme Şirnexê, li mizgeftekê min du sala kir, di nav gunda du mizgeft hewûn, li mizgefta din, li camiya din min du sala kir, Bû sê şûn, ez dûra hatim li gundekî Sirûcê careke din min du sê sala melatî kir. Vêca ez li vê derê me, nêzîke du sal in ez li vê derê me. Berî ku ez bi vê sosyal medyê re werme naskirin, yanî berî ku ez têkevime sosyal medyê, tabîr caîz e se berî ku ez wanî werme naskirin. Tabî bira Xwedê me nas bike. Naskirinê însana boş e. Însana tu nas kiriye çi ye, tu nas nekiriye çi ye. Go Xwedê tu nas nekirî, li ba Xwedê go navî te nate yazikirin bi herfê zêrî, wellehî alem tev te nas bike jî ti qedr û qîmeta xwe tune. Berê, ku li mizgeftê, ku pîremêrekî, ku îxtiyarekî, ku şexsekî, li cemaatê, ku cahîlekî, ku du kelîme ji şexsî min re digotin, min hema ustî xwe bere ber xwe dida, sê riya, çar riya, pênc riya, heftekê, deh riya, ez li ser hişê xwe nedihatim, morala min dişkest, heyecana min dişkest, dilê min dişkest, dilê min jan dida, min digot dikê çawa biwê, car caran min digot ez ê dest ji vê wezîfê bihêlime. Ez ê ji melatî îstifa bikim, her min ji xwe re karekî di bikime. Wisa xulqê min teng dibû. Ama niha ez ketime sosyal medyê. Ez berê xwe didimê kê ku ji welatê min, ji malbatê min, ji gundiyê min, ji der dorê min, ji navê misilmana li her derê yek însanê bêbext e cahîl, yek gotina ji şexsê min re dikin, ez wa gotinê wan diwînim, Gotinê kesekî din nikanê min bişkînê çunku min werge gotinê mezin dîne ku gotinê vê derê, gotinê pîrekê, gotinê bavê, gotinê cemaatê nikanê heyecanê min bişkînê. Çunku min tenkîdê pir e mezin li ser sosyal medyê dî, li ser sosyal medyê yek bêbext, yek cahîl yanî xeberê ku merin nikanê di devî xakê. Zêfê ku mere nikane di devê xwe ji devî xwe re derxê, wa zêfana ji şexsî min re dikin. Ya hûn min nas dikin? Na. We bi min re hevalê kiriye? Na. We bi min re tîcaret kiriye? Na. Semede çi? Ez qala Xwedê û pêxemberê Xwedê dikime, va gotinê viqasîye mezin ji şexsê min re têne kirine. Yanî li vê derê li hemberê vê kamerê, mîkrefon li ber devê min e, ez diaxivime şorê dikime, qolay ye, sanahî ye. Ama wextê ku va gotinê min dikevine sosyal medyê ku yek wehşî, haşey huzûrê yek wehşî, yek cahîl, yek însanê îmanê xwe yê zeîf, yek însanê dînsiz ku yek gotina ji min re diwêjin xûnê min disekinê. Wellehî zor e zor, hûn jî ji min re dua bikin înşellah. Semedê ku werê fehmkirin min va açiqlama ji we re kir. Yanî ne teqdîr kanê Mus'abê kurê Umeyîr biguhêrînê ne jî tenkîd kanê Mus'abê kurê Umeyîr biguhêrînê. Li wê derê dest bi teblîxê dikê Se'dê kurê Muaz jî diwê misilman, vêca Se'dê kurê Muaz malbatê xagî li derekê kom dikê dengê xwe bilind dikê, Binêrin ez Se'dê kurê Muaz im, Ez bûme misilman, min îman bi Rebbê Alemî Ezze we Celle kir, min bi Muhammed aleyhî selatu we selam îman kir dibêje. Got win jî diwêje madem meriyê min in, win jî werin îman bikin. Got ji we kî îman nekêse ez ê careke din bi wî re şorê nakim, merhebê li wî nakim dibêje. Yanî di bin saqûyî xwe re, di bin kurkî xwe re jî wana tehdît dike, ço re were wan dike, min îman kir, win jî werin îman bikin diwêje. Ku Se'dê kurê Muaz îman dike se qebîleyê xwe tev îman dike, li bajarê Medînê kîmligeke misilmanê xaş, kîmligeke zêde derdikeve ortê û salek ser a teqle diwê dikê werine bajarê Mekkê. Têne bajarê Mekkê nêzîke 500 însan e. Tawî 500 însan ne misilman e. Semedê ku nêne naskirin, semedê ku muşrikê Mekkê nizamin misilman kî ne, Tema pê hesiyane Hezetî Muhammed Mus'abê kurê Umeyr şandiye Medînê, li Medînê temelê Îslamê davêye, li wê derê ehlê Medînê diwine misilman e, dijminlixiyeke mezin ketiye hindirê muşrikê Mekkê, semede wê jî eleyhî selatû weselam berê ji wan re xeber şandiye ku win hatin se bira muşrikê Mekkê bi we nehisin, wine li filan derê ji ji kerwanê veqetin, hêviya min wine. Pekî çend misilman hene di nav wan nêzîke 500 însan da 75 misilman. Ji wana 73 mêr kurê mêran e, peyan e, zelam in, ji wana du dijî pîrek in. Navê pîreka yekê Esmay, yekê Nesîbey, navî her diya jî em dikê pir zêde bibîsin di navberê va dersê xwe de çunku sehabiyê pir e mezin in Esma û Nesîbe. Teve Esma û Nesîbey 75 sehabî aleyhî selatû weselam Tên li derekê hêviya Pêxemberê Xwedê ne. Eleyhî selatû weselam li mala xwe Mus'abê kurê Umeyr tê ba Pêxemberê Xwedê. Bi hev re sohbetê dikin. Eleyhî selatû weselam ji Mus'ab pirs dike, Mus'ab diwê li Medînê durum çawa ne? Mus'ab diwêje ku ya Resûlallah li bajarê Medînê malê ku îman neketikî neman. Li Medînê. Îman kete her malê, malê ku îman neketekî neman. Yanî navê jî gî bûne misilman ama li her malekê jî misilmanek derketiye. Di her malê de îman tê şorêkirine. Li Medînê her malek îmanê şorê dike, ji her malekê jî şexsekî ehlê îmanê jê derketiye. Eleyhî selatû weselam kêfê xwe xweş diwê, destê Mus'ab digirê, Mus'abê kurê Umeyr! Hele bêje bêje tu bîye Mus'abul xeyre xeyr, tu bîye Mus'abul xeyre, Mus'abê xêrlî tu, bi destê te Medîne hatiye ser Îslamê ye, kêfê xwe xweş diwê û eleyhî selatû weselam tê bawa 75 ku mêr kurê mêra xwe bi wan naskirin didê, vêca li wê derê bîatekê bi wan re dikê, bîadekê bi wan re dikê. Ebbas apê Pêxember aleyhî selatû weselam ewa jî li ba Pêxemberê me ye. Ebbas bi wan re şorê dike, binêrin birazê min Muhammed însanekî xaş e, însanekî mezin e. Ji wan re qala birazê xwe dike, qal dike. Aleyhî selatû weselam vêca şorê ji apê xwe Ebbas distîne. Ebbas îbnî Ebdulmuttalîb Pêxember sallallahu aleyhî weselem dest bi gotinê dike, Diwê ku ez rawim werme bajarî we, win dikê soz bidine min e, ya Resûlallah em soz didine te, ku em çito li zariyê xwe xwedanlixi derdikevin, ku em çito li pîrê xwe xwedanlixiyê dikin, li namûsê xwe xwedanlixiyê dikin, li zariyê xwe xwedanlixiyê dikin, Ya Resûlallah em dikê li te jî werga xwedanlixiyê bikin. Li ser vê tiştê em ji te re bîatê dikin ya Resûlallah. Em dikê qeysiz, şarsiz teslîme gotinê Rebbê Alemê Ezze we Celle win û ya Resûlallah em dikê li te xwedanlixiyê bikine nola zariyê xwe, nola pîrê xwe, nola ruhê xwe. Ruhê me qurbane riya te bin ya Resûlallah dibêjin. Li wê derê aleyhî selatû weselam destê xwe dirêj dike, yek bi yek destê xwe da tîne ser destê pêxemberê Xuda, li wê derê bîatê bi Muhammed Mustafa dikin. Ewa jî îkinci aqabe bîat e, yanî bîata aqabê ye dudiya. Li wê derê soz didine pêxember sallallahu aleyhî wesellem û vedigerin darine bajarê Medînê. Medîne dikê şehrul îslam bê ye, şehrê îmanê wê ye, dikê bajarê medeniyetê wê ye. Xweda Azze ve Celle bajarê me jî rojekê pêşa bike bajarê medeniyetê înşallah misilmanê ezîz. Ez nizame hûn jî zewqekê ji va dersa distîne yan nastînine. Yanî bawer bikin her roj her roj ku ez va dersana diwêjim dilî min xweş diwê rast e barî min giran diwê. Car car ez diwêjim ku em ne layiqe gotinê heyatê Hezretî Muhammed in ama ku em ji heyatê Hezretî Muhammed re jî dibine mîvan wellehî kêfî me xweş diwê xulqî me fire diwê. Li aliyekî de barî me giran diwê aliyekî de jî xulqî me fire diwê. Xweda Ezze ve Celle barê me sivik bike xulqê me fire bike. Înşela me di şopa riya Hezretî Muhammed sallallahu aleyhî we sellem de me şandin bide. Rehmeta Xweda Ezze ve Celle li ser we gişkiya bin înşela. Di nav aqilê min de li ser Hezretî Muhammed aleyhî selatû we selam şiîrekî bucûk e ez wî bi we re pare vekim sohbetê xwe xelas bikim. Dibêje, Hat dinyayê ew sêwî bû Nûr ela nûr navê wî bû Diya Resûl Amîne bû Muhemmed hate dinyayê. Gotin navê wî Muhemmed Ji bo hemû alemê re rehmet Hatina wî nebû zehmet Muhemmed hate dinyayê. Evdullah bavê Nebî ye, Nûr Muhemmed navê wî ye, Hêdî dinya ne tarî ye, Muhemmed hate dinyayê. Rehmet barî şîn bû dinya, Kêf kir erd û çol û çiya, Ji ezmana gul bariya, Muhemmed sallallahu aleyhî wesellem hate dinyayê. Înşellah Muhemmed sallallahu aleyhî wesellem bi heyatê xwe têkeve heyatê me jî. Bi şiîrekî şairekî ereba ez xelas bikim sohbetê xwe. Dibêje, Muhemmedun beşerun la kel beşer bel huwe yaqutun beynel hecer. Muhemmed zî beşerek e, sultanul beşer e, eynî wekê me beşer e ama di nav beşera de Muhemmed sultan e. Muhemmedun beşerun la kel beşer, Muhemmed jî beşerek e ama ne beşerekî nola me ye, wekê me ye. Bel huwe yaqutun beynel hecer, di nava yaquta de, zumruta de, zêr û zîva de qedr û qîmetê, di nava, ya xelet min got, di nava kevira de qedr û qîmetê zêr û zîva got çiqasî zêde ye se, di nava însana de jî qedr û qîmetê Muhemmed ew qas zêde ye. Ya Rabbî! Tu me ji şefaata Hezretî Muhammed Mustafa bêpar nekî înşellah. Rehmeta Rabbê Alemê li ser we giya bin, emanete Xwedê bin. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu.